Li cihê dengê baranê pêwîst bû dengê muzîkê bilind biba. Derbirînên bi alavên bihêz barana xurt bandor lê nekir. Lê tabloyên bi hûrî û hestiyarî bi hev ve hatine girêdan li holan û di jûran de hatine danan. Nîgar bi parçeyên biçûk hatine qusandin, yên rojname û belavokên reklaman yên rengîn in. Bi lihevhatinên jêhatî dawî berhemên nîgarkêşê Kurd ê Rojavayî Yehya Siloyî ne li vê derê hatine nimayişkirin. Teknîkên nû yên afirandina tabloyan Yehyayî ceribandîne û ew ê çavdêriya berhemên wî yên berê û niha kiribe, zû hest bi guhertineke mezin dike. Berê em bi tradisyoneke teng de bûn, çerçeveke wekî karên dubare dibûn, bi renga kar kirin. Lê nihanê dema hunermendek kar digê, digê astekê, yanî li xwe digerê dibê ez li ku me. Dubare na, lê dibe ez tiştekî zêde bikim, tiştekî nû bidim hunerê. Ji bo vê yekê na karê min î na dikarim bêjim hinekî ji wa dubarekirine derketime na derbasî riyekê dibim wek ez Yehye li ku me. Hevkarên şêwekarê Kurd di vê pêşangehê de Ewropî û Efrîqî ne û mirov mijara hevbeş ya hemûya ye. Verbinde das Abstrakte mit dem Menschen. Ez tiştê abstrak li gel mirovan bi hev re girê didim û mirov sembol e bo van mijarên ên niha di rojeva cîhanê de. Hunermendên bazdayî yan jî ew tevgerên miletan ên li cîhanê heyî di salên berî jî de serhildabûn. Ich finde eigentlich sehr wichtig, dass der Mensch wieder zurückkommt in die Kunst. Ez dibînim ku gelek ya giring e mirov careka dî dizivrîte bû nav hunerî. Bi hêminî û bi awayekî ku serkêşiya formeke diyalogî digel qonaxên derbasbûyî dike. Wate digel zimanê entîkê. Ez dibînim baş e ku di nav klasîkê de bimînîn û ne tenê hunerê sedsaliyên çûyî yê modêrên hebe û ez dibînim baş e ku peykerên min peywendî digel pêşewayan hebît. Digel hunerê berê yê Yûnaniyan bo nimûne. Ev ê porê wî spî kesayetiyeke di bin serê wî de cîhaneke pirrî huner û qerebalixiya bazarê hunerî hebûye. Dawî projeyê wî yê niha ev e, li hevnêzîkkirina hunermenda li jêr navê Kultur bê sinor. Ji hunermendan re karekê baş dixwaze û vekirina dergeh û pencerên bazarê sewdaserê hunerî ew dixwaze ji wan re veke. Wir kümmern uns um Künstler, die in ihrer Heimat. Em xemê ji hemî hunermendan dixwin yê li welatê xwe. Bo mînak helwesteke taybet di siyasetê de hebûye. Metirsî li ser heye. Bo nimûne wek hevalê min Yehyayî. Esedî çend caran hewla kuştina wî daye. Lewma jî ew direvît û li def me bo xwe memleketek dît. Em dilxweş û şanaziyê bi hebûna wî dikin. Yehya û gelek hevpîşeyên wî yên hunermendên şêwekar dikarin bibin hunermendên cîhanî eger rêyên nasandina huner û berhemên wan bo bihêne vekirin û gelerî û navendên hunerî wan hembêz bikin. Zina Şîno, Rûdaw, Elmanya.